Ez dengê Cemîl Oğuz. Ez îro sê deqeyên xwe tesîmê dengek dikim bila ew qalbike kerem bikin. Ez dengê awir, awirê eniyê, awirê rû, rûyê dayîkek. Ez awirên rûyê dayîka Emîne Şenyaşar. Ew awirê xemgîn gelek caran bigirî. Ez şahidim, şahidê çalakiya wê ya ji bo edaletê me. Hûn bixwazin ji bo bibîrxistinê be jî ez serî dest pê bikim, kerem bikin. Di sala 2018 de hilbijartina giştî hebû. Endamên malbata Şenyaşar Kurdin û piştgirî didin Partiya Kurdan. Wê demê li Sûrca Rihayê roja 14 pûşbera 2018 parêzvan û xizmên mebûsê AKP İbrahim Halil Yıldız tên dikana Şenyaşaran. Propagandayê dikin, Şenyaşarî wan diqewirînin. Paşê ew bi çekan vedigerin û li wir pevçûn çêdibe. Di bûyerê de bav Hecî Esbet Şenyaşar ê 66 salî dimire. Pêre jî du kurên wî, Adil 25 salî û Celal Şenyaşar 45 salî dimirin. Ji aliyê hember jî kesek dimire. Doz vedibe ji dêvla êrişkaran kurek ji Şenyaşaran Fadil Şenyaşar tê girtin û 37 sal cezayê hepsê lê hat birîn. Erê, ez awir, awirên Emîne Şenyaşar ez şahidim. Roja nehê adara 2021 bû Emîne Şenyaşar hat ber Edliya Rihayê û dest bi çalakiya rûniştinê kir. Navê Nobeta Edaletê lê kir. Ji wê rojê de dayîka Şenyaşar bi vê çalakiyê li edaletê digere. Herî hindik dixwaze kurê wê girtî bê berdan. Lê na, bernadin. Ez awirê di rûyê wê de ez ê şahid. Ez her roj rastî hêstirên çavên wê tên. Ew her roj van hêstiran bi ser min de dibarîne û min şil dike. Ma ez ê fexîr ez dikarim çi bikim? Dayîka Emîne her roj êşê dikişîne, ez jî pêre. Ew her roj bêriya mêrê xwe, bêriya kurên kuştî, bêriya kurê girtî dike û ez jî her pêre zêdetir xemgîn dibim. Ew ji serê adara 2024 re jî li ber avahiya Wezareta Edaletê ya Tirkiyeyê nobeta edaletê digire. Ez jî li ser rûyê wê şahidiya her roja wê dikim. Ev şahidî wê heta kengê bidome ez nizanim, lê dixwazim ku di vê rojek edalet be.